Evdemeke Goserokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û hin rayadarên Herêma Kurdistanê behsa referendum û serxwebûna Kurdistanê dikin û gelek welatên cîhanê pêşdigiriya gelê kurd dikin. Da goh mafên wan ku ev bêhtirî 100 saliya û hîn wenda ye. Û ji dema mijara referendum û serxwebûna Kurdistanê hatiye rojevê, gelek dijminên kurd li dijî kurdan rabûn û anî neziman ku ew li dijî dewleta kurdîne gowera ragihandin. Ji aliyê xwe ve Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bersiva wan kesan diriya daxuyaniyekê de da. Û di daxuyaniyê de hat guh hebûna netewên kurd di rojhilata navîn de rastiyeke û dive hemû welat vê yekê zanî bin û ji mafê kurdan e gojiyaneke xweş û aram weke hemû welatan bijîn û nabe te alî mafên kurdan ji bîr bikin. Barzanî domand go dema mafên kurdan neyên pejirandin dê nakokî û şer li navçeyê bidomin lê dema go heman alî hebûna kurdan û mafên wan ronî bikin go dive xwedî dewlet bin dê pirsgirêk û nakokî ji hemû aliyan ve werin çareserkirin û dê aşîtî û aram jî li navçeyê çêbibe Barzanî domand go ew li bendî kesî namînin da go dewleta Kurdistanê ji wan re weke diyariyekê bidin ji ber ku ew li bendî gotin û sozan bimînin ew ti cara Kurdistana serbixwe nabînin. Her wiha Barzanî anî ziman go kesên Kurdistan xistin çarparça zanin go wan şaşîtiyeke mezin kirine lê naxwazin behsa têkçûna siyaseta xwe di sed salên borî de bikin û mafên gelê kurd wenda kirin da go berjewendiyên xwe yên tin pêvînin. Barzanî domand go Kurdistan ji hemû aliyan ve amade ye û dikarin serxwebûna Kurdistanê biragihînin û ji mafên kurdan e go dibin ala xwe û li ser xaka xwe bijîn. Di daxuyaniya Barzanî de hat go hin aliyên kurdî di vê demê de li dijî ragihandina serxwebûna Kurdistanê ne. Da got pêşe rojê de rexneyan li desthilatdariya Herêma Kurdistanê bikin bêçima serxwebûna Kurdistanê di dema wê de nehat ragihandin û ew alî zanin go aniha di vê demê de dem dema serxwebûna Kurdistanê ye. Di dawiya daxuyaniyê de Barzanî got go piştî qurbaniyên kurd û bobelatên bi serserê wan de hatin barandin dive kurd çarenivîsa xwe bi destê xwe birêve bibin û ji mafê hemû kurdistaniyan e go li hember serxwebûna Kurdistanê berpirs bin da go xewna xwe piştî ew qas bobelatan pêk bînin. Gelo madê kurd bibin yek û bibin xwedî dewlet yan dê lîstik di destên welatên cîhanê de bimînin.